Rêveberê Giştî yê Çandinê li parêzgeha Duhokê diyar kir ku gelek weberhêneran pêşkêş kiriye ku kargeha danin û du kargeh nikel qonaxa cêbecêkirinê de ne ku bêne danan ku kargeheka tamatê ye û kargeheka şerbeta ye li nahiya Bamernê. Rastî Duhok nûke yanî ya berefendê çîtin nûke haliyen me du me gelek kesan û weberhênera pêşkêş kiriye ku Kargeha danin bes du yê qonaxa cêbecêkirinê de yekî ew e ku me'meleka me'cîna tematê ye ya duyê me'meleka şerbeta ye ku li menteqa Bamernê dê hête danan. Ev her du kedê kartêkirineka zûr kin ser bazarê cotyaran. Ehmed Cemîl Ebû Zeyd, Rêveberê Giştî yê Çandinê li parêzgeha Duhokê amaje kire wê çendê jî ku hemî pêdiviyên çandinê li ber dest hene, tenê arîşa bazarkirinê heye û ew jî li qonaxa danûstandinê de ne li gel hikûmeta Iraqê. Rûberekê zêde yê çandinê me hey, aveka zêde ya hey, geşek û hewa yê guncay, cotyarekê zîrek yê rêncber, bes dimîn te ve lêre eku me gotî me ka eku dibêjin ku arîşa bazarkirinê ya hey, vê ser astê wezaretê û nûke haliyen wê wê eku dibêjin ya merhela guftugoa da digel Iraqê, digel Iraqa Federal, vêt em wî bazarê Iraqê îstihlal keyn. Û nefsî weqit em îş bazarê xwe bi wan vekeyne Çunke bo me bazarê Iraqê gerimtirîn bazar e. Ev dewletê dewrûber wenan ken çû berû bi me biçite wêrê. Îlo an tu pîşesazî bikey an tu berev bazarên Iraqê ve bey. Li dûr rewşa gelmî jî navbirî diyar kir ku ev sala 900,000 donemên gelmî hatine çandin û hikûmeta Herêma Kurdistanê pîlan heye bi rêka du kompaniyan wî gelmî bikiritin. Ev sala nizîkî 900,000 donem hatiye çandin, ew jî ew e ku tête bazarkirin, tête wergirtin. Her çend e ev sal hikûmeta herêmê, kabîna nehê, plan daye, planeke baş jî hatiye darêjtin, ew jî ew e ku du kompanî dê rabin bi kirîna genmî û bi danana komeleke kargehan ku madê genmî bête bikarînan van yanî pîşesazîbûna genmî ye. Ew jî kompaniya Xoşnaw û Qeywan ev her du kompaniye di rastî ev sala vê girêbestî hatiye girêdan gel ku 150,000 tanên genmî li parêzgeha Duhokê bikirin û saylo danên û me'melên arî danên û me'melên wan me'mela danên ew ê ku keristê genmî tête bikarînan. Salar Doskî, Xanê News, Duhok.